Bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Vê heftiyê em li gundê Elwendiyê ne. Gundê Elwendiyê girêdayî navçeya Çinarê ya Amedê ye. Gundê Elwendiyê ji navenda Çinarê bi qasî 15 kîlometre dûr e û her wiha di rê têne gund. Yek ji ser Çinarê tê, yek jî ji bajarokê Çarıqlî yê Amedê rasterast tê gundê Elwendiyê. Mîna hûn jî dibînin gundê Elwendiyê bi qasî sed 120 mal pêk tê û şêniyên ku îro di gund de dijîn ji sala 1959an ji Qoserê hatine vê dê û dest jiyankirina li vê dê kirine. Belê, em ê çendek din biçin nava gund û hewl bidin rojeka xwe bi şêniyên gund re derbas bikin, lê binêrin bê ka li vir jiyan çawa dimeşe. Belê, bernameya me Geştyar dest pê dike. Tu wê şivê carna bi xwe re nabî malê jî. Ez do hatû du sêleketî evra qentarê û ê girm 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 ê kerno min raş terligim da pişta wan. Belê temaşevanên hêja niha ez û apê Xalid em ji xwe re li ber deriyê wan rûniştine. Apê Xalid dest bi înşaatekî jî kiriye. Pêşiya me jê pirs bikin bê ka çi çêdike û di vê projeya wî de çi hewcedarî hene wê kengê bi dawî bibe. Apê Xalid, ez bawer im tu xaniyekî çêdikî, tu ji bo çi çêdikî? Ê wele xanî em ji bo ka xwe em ê çêbikin. Vê hewşa me ji xwe lê kir. Me got em ê ji bona heywan meywan wek hawê tên ser çavê me. Me got em ê vê hewşa xwe ji xwe lêkinî û em ê viya ji bona kaya xwe em ê çêkinî. Û wekî din ew wekî. Niha tu ji bo kayê çêdikî te du alî girtiye. Ew aliyê dî çima vekirî dibînin? Qey yanî hesabê te çawa ye? Ev te dîwarek li vir kiriye, te dîwarek jî li vir kiriye. Dîwarê paş çawa ma? Li ku ma? Dîwarê paş ew deriyê motorê bê têkeve ew ê kayê tê vala kirin. Wadê me ka xwe xelas kir û pê em ê wî jî bigirin û em ê hêdî deriyakî biçûçik tê bihêlin û çawa zaroyê bê kayê dagirin bê di wir de bivinin. Yanî ew derî heya ku motor kayê bîne ê bê derî be. Erê wê bê derî. Wadê me ka xwe xelas kir û pê em ê dîwarkî li ber wî jî lêkênê em ê çadirê bikişîsin û deriyakî biçûçik em ê tê bihêlin Zaro bê tê wê çaxê wê dagirin wê tê here werin. Erê. Niha niha beriya çendek vêga em çûn gundekî temaşevanên me dizanin li Entaqê. Xanî çêkiribûn li qeta du a merdîwan ji bîr kiribûn. Niha tişteka ku tê ji bîr bikî heye qene em bibêjin tu çêkî em ez çatiyê tê çêkî tê. Çatî na em ê çadirê bikişînin. Çadirê tê bikişînî. Çatî tune ye. Erê. Erê. Ê baş e. Kevir we ji derve anîne em li Qereçdaxin ewqas kevir hene. Kevir ê ê me ne kevir zaten ev yana perekêt me kirîne. We perekêt kirîne ez ji wê dibêjim yanî Qereçdax tev kevir e ji xwe. Ê temam kevir hinkî wek hayê zehmetiya wî heye. Îca ke perekê wek hayê xweş in yanî sivik e bi wî hawî zû dîwar lê dibe. Kevir hinkî zehmetiya wî heye. Lê bi qasî xuya dike temel we ji kevir çêkiriye ne ji pirîketan. Temelê wira sade beton yani me Na na yê vira. Viya tamam viya em ê kevira lê û kewî wî jî xercê bera ser de em ê wî jî perekêta lêkinî. Erê. Xarşî wî. Erê. Ê baş e. Niha em werin ser Elwendiyê. Gundê Elwendiyê gundekî çawa ye? Ê gundê Elwendiyê gundkî baş e. Em giş mervê hevdûn in û kewîne got em giş yan aîlak in. Em ji Qiziltepe hatinin. Di elî di quzê em hatin vê derê. Yanî qasê min bîr bî wadê em hatin vê derê emrê min kay dora heft sala wan bû. Jê pê weka wê em giş mervê hevdûn in. Yanî niha berî ku hûn ji Qoserê werine vê derê di 59an de li vir gundek hebû? We gund ava kiran gundek hebû hûn jî lê zêde bûn? Me kirî em hatin berê miletê de bû. Miletê me ji wan kirî. We erdên gund kirîn. Erê komple gund me kirî. Erê yanî we komple gund yan çawa kes di gund de hebû? Erê berê ew adêk em hatin bîsî mal. Berê te de û berê te de efendî hebûn. Erê. Axa. Erê. Yani gund êwî bû ya wanê tê de jî ji xwe weke aye bi ortaxî cotê wî dikirin. Erê. Yani dewa dema we gund tev kirî ew kesên di gund de ew çawa çêbûn? Awana jî weke aye piştî me kirî pê yanî bû ê me awana ji xwe her yek çû derkê. Yani ew ne di kirînê de bûn ne wisa? Na ew ne di kirînê de bûn. Erê. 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 Jingê ve jî hûn li gund bê navber jiyana xwe berdewam dikin. Erê çawa jiyan li vî gundî çawa ye xweş e? Baş e çawa şikir her kesî wek ne gora wê erdî wî heye mesela wek wê îşê me gişa baş e yanî elhemdulillah her tiştê me temam in yanî her kesî ereba wî devê deyî wî heye motora wî heye her tiştî yanî yanî wanî baş e çawa şikir. Baş e em jî spas dikin ji we re dibêjin bi xatirî we. Xwedê ji te razî Sağ be olun. ser çavan. Temaşevanên hêja niha em bi kekê Mihemed re ne, em ê sohbetekî pêk bînin. Kekê Mihemed, pêşî em dibêjin merheba ji we re. Merheba, xêr hatine. Sax bin. Niha hinekî li Elwendiyê hûn dikarin behsa ciwaniya xwe bikin ji me re? Elwendiyê kalê min jî mesela ji ber herba Rûs hat Diyarbekir, Qaziq Tepe, Qancixwas hat vira, muxtarê vira bû. Evî gunda jî gundê Mirsel Axa bû, Kel Mirsel digot, deh gund bû, îwî bû, zaten ortam giş dixwar. Îja ew wan jî bi xwe xwe hevdû kuşt, ew jî ket hefsê, ew jî mir, gund bela bû. Îja xalanê min ji Qiziltepe hat kirî, em jî yêrliyê viran yanî ê xelkê Serhedê. Erê. Û ji Serhedê hatin vê dê? Mesela xalê min e, ez jî xwarziyê wan im. Erê. Îja ev sed sal em li vir, ew jî 50 sal. Kalê min jî rehmet kir, bavê min jî sax e. Û jiyana wan mesela berê bi pez û bi dewar a jiyan dikirin. Mesela ê ji xwe re erd kirî kirî, ê nekirî li vî gundî man yanî her kes eşît. Yanî zêde neheqî tê tune. Tê ke me rast xeber bide. Ev gundkî demokrasî tê de yanî yüzde altmış, yetmiş tê de heye. Ev bû. Ciwaniya we çawa derbas bû li vî gundê? Ciwaniya me bavê min Wexta kî xelkê pez xwedî dikir. Îja bavê min tenê bû, ez jî tenê bûm. Îja xelk diçû cem pez pir bû, bavê min tenê bû. Îja ez jî biçûk bûm, xweyê min jî giş keç bû. Bar tev li ser pişta te bû? Ser pişta bavê me bû. Erê. Îja ez biçûk bûm, pir min îş te Yanî dikir. wek kurê malê Ew ha ez bûm yekane, û keç. erê, bar zêdetir li ser milê te bû. Îja milet diçû cem pez, ê wan bes du du sê hevdu dewr dikir, ê min tune bû. Îja carna keçikê xwe hê min diçû bay. Bê me ji xwe re pez da bi erd, me jî erd send. Erê me pez xelas kir. Uca zarokê min jî mezin bûn. Anaka me da xwendin jî dixwînin. Yek jê yekî li xelas kir wera li ba min e. Niha çend zarokê te hene? Heşt heb e. Heşt heb. Yê bavê te çend hebe bûn? Yê bavê min jî heşt heb bûn. Heşt heb. Hûn heşta Heft heb qîz bû ez jî tenê Erê hûn heşta berdewam dikin. Erê erê. Te zarok jî bi rêxistin kirine we te gotiye hûn ê jî heşt bînin. Erê û jiyan ewha bû me berê xar hebû me dilîst. Erê. Û pere hebû me dilîst zemanê mektebê de. Pere çawa dileyîstin? Bi xara tê bi xara me pera li ser. He we pere li xara dixist. Erê. Erê. Ew jî jê pê wî Sûlî Alan derket. Milet yönelmî ji tarimê bû. Erê çandiniya bi av, wek pembû, wek misir. Misir. Erê. Û ja en karê zor pîvaz derket. En ê zor acimasiz. Pereyê wê pir û dijminetê di îflas jî dike her di bi hev re ha. Bi Xwedê mana dixebitin. Eva keşka wî jî evay hat. Ew jî ji xebatê tê ana. Erê. Niha li vî gundî pîvaz zêde tê çandin? Pîvaz vî gundî berê gundkî gundiyê me diçû li Selmanê wan dişand yan wan anî em jî ji wan elimîn. Eva çend sal deh sal bûyî heşt sal bûyî îja bêlga Çinarê giş dest pê kir û fire bû û patlamîş bû ana jî nayê firotin. Ana li erdê de nayê firotin. Her tişt nek pir bibe ew ha mesele. Îja ana milet yûnanmişî garis û genim û ceh. Ew ha tiştê wan ku ispanaq milet hinek diçînin. Û jiyan ewanî de kar zor e. Tabî pere jî xweş tê xweş jî derre. Erê ev tiştê ku em dibêjin tên çandin zêdetir hima bêje tev bi avê ve girêdayî ne. Giş bi avê û elektrîkê. Avê ji bîra derdixin an kaniyek derbas dibe di ber gund de heye? Kanî li vir tune. Baraj vay ji tê a ji pişta Diyarbekir ji Dîcle tê herhalde. Li binda binya gundê me ket em jê fêde nakin. Ya hin keskî fêde jê nediye. Ê vira gişt pompa ye. Pompa ji 500 metre ji binê erdê avê derdixe. Tabî paralî ye. Elektrîk, fatura 50 milyar, 60 milyar, 70 milyar. Salê ew qas tê. Salê ew me şewitandiye. Mesela wextê çawa me re bêje. Mesela bigota 150 dolim erdê te ye. Mesela Urfa, Adiyaman, mesela Elazığ. Vana av ji wir tê ya. Mesela bigota tu jî 5 milyon ya 10 milyon wek batiyê heqê ava xwe bide. 10 milyon bide, 20 milyon bide û istediğin kadar qulan, istediğin kadar verimê bigire. Ê wê heqa ji me tune ye. Dibê elektrîk sanayî xetî ye, tê bişuxilîne. 24 saeta tu şuxilîn 3 milyar tê. 2 milyar û nîv 3 milyar, 2 milyar Ev kar û zirar li hevdu derdixe, çawa ewqas zêde ye yanî? Wellahî tev zirara wê yani tew dewletê ewilî 45% me dida, 65% wan da. Îja ana tersine zî viran 65% em didin, 45% ew. Tevlî wiya jî misalê çûnî 120 dolim çandi û min 40 milyar da, 46 milyar. Îsa 150 milyar em hesab dikin ew ê 70 milyar here. Salê çûn em îflas kirin. Îsa jî Di pîvaza de wê îflas kirin di vê din de pembû de. Mesela verim neda pembû 28 renduman derket. Mesela 40 renduman ku 28 ke. Fiyetî hat milyonekî. Wellahî çandinî rîska wê zêde ye. Du sal e çiftçiya îflas kir. Elektrîk parasî pir zêde ye. Yani pir û pir û çara wê ji tune ye. Baş e. Em jî dibêjin di kar û barê we de serkeftinê dixwazin. Mala we ava bi xatirî we. Belê, temaşevanên hêja, ez û Kekê Nisrila li bin siya guzê rûniştine. Em ê civatekî girê bidin. Niha beriya ku em girê bidin ez dixwazim behsa siya guzê bikim. Niha siya gûzê li gor van darê din siya wê hîn hêniktir e. Vêca bayekî hênik yê zozana jî li me dixe û em li vê dê çend gotinan ji hev dû re bikin. Dîsa merheba ji te re, bi xêr hatî. Ser serê min kerem ku bibêjin. Erê. Niha em ji karê te dest pê bikin. Ez ne xelet bim tu şivantiyê dikî. Em darin cem heywanan şivantiyê, hawê gundîtiyê hawê şivantiyê. Erê. Çawa ye karê te saet çenda dest pê dike, saet çenda diqede, tu çi wextî paydos dikî? Karê min serê sibê pez bera didin heta roj şêrîn dibe em pez tînin malê, heywanê xwe didoşin mîdî bera hewşê dide. Yanî wek tu berê bivê li çola bimînî û pez çolê bimînî û ya tune yanî pez jî bûyî îdî wek hawê zarokê mere yanî Ew ji elimî ne, ê wer hewşê. Zêde, zêde nikarin ji xwe dûr bikin. Erê em zêde nikarin ji xwe dûr bikin. Carna ez ji wan diqetî te dî got terp û bera pê min da. Peskî ne pir jî çel 50 heb in. 15 20 heb bizin e û çel 50 heb jê yanî ê mîhîn em dibê. Ev ê, ev jimara we got, yê we tenê nan yê gundiya giş in. Ê gişa hene ê min bi xwe ez jê hez dikim yanî anha wek dibê sontaj henin wek avê te dî tişkî hene her tişt û hezkirin e. Ez ji heywan hez dikim ez Derim ber wan. Ew jî ji me hez dikin yanî. Ez didim wan ew jî didin min. Tu çawa wan difiroşî? Ev ev hezkirineka xurt heye gor tu dibêjî. Çawa tu difiroşî canbaza? Wele difiroşî canbaz yanî ji ev êş mêş derketin yanî ana belkî heywan pazarî jî girtiye. Feqet yanî wek avê ana telefon û îmkan û yanî derketin û mere karê yanî ba wan dike tên gund û tên lê nere êk ket serê wan ê bibine ket serê wan heta Dibê heta wek dibê heywan pazarî vedibe. Niha ev heywanên tu xwedî dikî cûreyek wan heye? Ez bibêjim mêşinê te kîjan cûre ne çeşîd in? Mîn em jê re dibê mî, miyê zom hene, berê miyê kurmancî hebû. Ana em ji wan re dibê miyê zom yanî miyê zom wa gurover in yanî wa jidyayîn in. Şîrê wan çawa ye? Baş şîr didin an jî bi goşt digirin? Şîrê wan baş e mirtir. Ew jî baxlî çêrê yî. Çêre hebe şîrê wan ê. Çêre tune be şîrê wan tune. Em êm dike yanî ne tu bivê wek zozanan vir ne zozan yanî vir ji xwezayakî ji perçê yanî ê deştê yî yanî. Serê sibê te heywan derxist tu kîlometreyek dûr dibî ji malê? Erê erê hemen hemen du kîlometre Carna ez sê kîlometre ji der ji mir dibê law Nesrullah wek trênê dibê hema pesî wî li pê wî û hey dare ya wî ê mêndik ez ku dare ew pê min de. Merheba navê te xêr. Merheba ser çava navê min Ezîze. Dayika Ezîze li vî gundî çi tişt xweş heye? Ê tiştê xweş ê de xweş û karê mere yî xweş mere dar dike xweş ê de tehde yî û zor jî. Erê çi tehde û çi zorî tiyene? Ê wele ma de saet şeşa zarokê me re dar eşêfê û ava heya saet duwazdeh nîro eşêfê dike û heya pêncê şeşê êvarê eşêfê dike a pembo a pîvaza yî û pîvaz jî nayê firotin. Niha niha barê te jî giran e. Li gund dikanek te heye, tu dikandarî jî. Xwedê barê min pir giran e. Kes mal namîne, ostê min de ye. Rêvebiriya dikanê çawa ye? Yanî karekî çawa ye dikandarî? Wele dikan baş baş e zarok marok tê ji xwe re. Îşê zaroka ye. Wele dikandarî li gunda îşê zaroka ye. Vêca têkiliya te û zaroka çawa ye? Wele zarok jî Baş baş hev derbas dikin. Zarok têm hev derbas dikin. Bêna te fire ye an teng e. Wele cana wan dixeyîde. Bêhawetiya dikin. Şiva te jî tune cana te bidî pey wan. Wele enca ê re hê şivê. Ez wan ve dikim. Heye yanî. Ê baş e tu wê şivê carna bi xwe re nabî malê jî. Ez do hatû du sêleke tî evra qentarê û tê girm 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 ê kerno min raş terlikim da ser pişta wan. Min got ma hûn tê re rehet bisekinin. Mişteriyê te zarok in ma. Erê, te jan bela xwe tişta didim, tişta xwe radikin. Wa ne wek we ye zivê. Erê, min got tu wê şiva xwe êvara bi xwe re nabî malê jî. Pêlçel pê mêrix. Lêxe ma nabe. Na, ne heyfa wî ye lêxê. Heyfayî. Heyfa wî ye lê na. Lê naxim. Ji pişt qemera dikene ha. Li xwe jî hîç û te pes nîne. Baş baş Xwedê jê razî bide way dinya yên pev derbas dike. Erê. Niha hûn pîvaza jî diçînin. Erê. Kes hûn gor ewqas çandinê hûn ewqa pîvaz dixwin jî. Ya têkiliya we û pîvaza çawa ye hûn ji pîvaza hez dikin? Wele em dixwin. Wele hey em ziftanî şamboreka çêdikin kutilka çêdikin em dixwin. Em bol dixwin. Kesên ku pîvaza pir dixwin hişk in jî ser xwe ne jî. Ne wey wele êm ez ketime. Qey tu zêde naxwî pîvaza? Nizanim. Ew ke dibêjin dibêjin korona vê zivistanê hatiye gund tev pê ketine û tev jî baş bûne. Xêra pîvaza. Ya xêra pîvaza ye. Divê xêra pîvaza ye milet pê nake nizanim. Erê baş e. Li Cizîrê jî digotin simaq baş e. Wele. Ha ha te jê çêbû? Wele min îsa nexweş bû simaq jî vedixwe. Bûka min digot xwe pê bikujim min got na derman ez ê vexweşim. Erê. Digotin ya ku gotiye simaq baş e ew bi xwe jî bi korona ketiye. Ne were. Te te seh kiriye? Na wele. Wele êm bije nexweş deng mengê biketî vê korona. Ew Xwedê be. Erê. Ew Xwedê be. Erê baş e dayê em spas dikin ji te re mala te ava. Ser çavê min hatiye. Apê Ebdilhelîm merheba. Merheba gelekî ser sera ser çava. Saxî spas. Ka ji me re behsa ciwantiya xwe ya li vî gundî bike. Ciwantî me yanî nerî ji berê de ez feryok bûm di ciwantiyê de. Hinkî ez ne yiwa Wek hinaka kêflî bû. Erê, te fedî dikir? Na wele me ne giçî dikir. Te got ez fediyok bûm? Hinkî wele cewabdar bûm. Cewab dida feqet hinkî yanî me. Di ciyê xwe de. Bê ez kevirê giran bûm di ciyê xwe de. Erê. Ê baş e Apê Ebdilhelîm. Niha qasa din digotin zarok naçin ber erd. Erdê we heye kes pê re mijûl nabe. Ew çi mesele ye? Rokê Ez û birayê min, birakî min hebû par rehmet ke. Em tev de çûbûn bexçe. Em çûbûn, min lê nerî got rab zibil bikişîne, min got welleh nakişîne. Em jî li ber çem in. Got roge bikişîne, min got welleh nakişîne. Tu ciwan î wê demê, tu hê gênc î ser xwe yî. Erê. Min got welleh nakişîne. Min got zê gişî çi bin, toz û çî. Goro got va çem di ber me de her kutê xwe bavê çem. Tu ji xwe qayîl bûyî te digot cilên min qirêj bibin. Wele kir û nekir min çî kir got wele ez ê li te xînim. Min got wele tu li min xînî. Wele baxçe a firingiyê me wa bûne giştik. Min dî got got ez ê wele hat. Lê nerê ew jî hinkî rehma Xwedê lê be sinerê wele yek bi min dada. Yanî yanî te te got zibilkişandin an lêdan xwarin zibilkişandin lêdan xwarin te got ciyê ku ez qirêj bibim ez lêdanê bixwim. Wele min dî yek yek bi min dada bi min vekir wele min xwe terp avêt hundir mişarê em divê mişar. Erê mişar mişara bacanê sor. Wele min mişar de derbekê di perlixand. Kuro gur gur rabi ser xwe kuro gur rabi nişte dibê rabi wala kir nekir wala kir nekir min got wala ez ranabim. Got bikişîn ma min lê nerî tevrekî din bi min dada û tevrê ê mere pê çapê. Yek din bi min dada min xwe avêt a din. Temaşevanê nêja na apê Ebdilhelîm dibêje tevr li min da yanî behsa ciwaniya xwe dike. Ew tevrê ku di ciwanî de lê diket yek ji wa li me bikeve em ava dinyayê naxwin em wê jî em wê jî parve bikin ewqas ewqas hişk bû ne wisa ye. Wala dîsa kuro rabe û bi ser û bi ser bide hat. Wala kir û nekir wala neyse yekî dinê min dana min xwe avêt a din. Mişara din me ew jî perlixa di derbekê de. Her tevrek û mişarek wê her. Erê. Wala xwe nema dibe. Feqet dê şiya jî ha. Yanî te nîvê bacanê sor ji xwe bi xwe re birin ye. Wala min di derbekê dikir perlixan wala ma Ya Rabbi ya Îlahî. Yanî apê Ebdilhelîm niha qeyd bi taxim çûbûyî nav erd. Yani çi cil te bû ewqa bi qîmet bûn te digot ê qirêj bibin û ez nakişînim. Hinkî hinkî zibil zibil bû ha. Erê zibil. Zibil hinkî mere jê çî dibe. Êvarî ez nehatim malê. Ez nehatim malê ez hinkî çî bûm ez rabûm di paş va qîşne hene di wê dera de di paş wan de wê çaxê gund ne were şên bû. Ez di paş wan de ez veketim. Min guhdar kir û hat malê birayê min ji me mestir yek hebû. Ew jî rehmet çûyî çûyî ser dilovanê xwe. Wele wî dêmekî li got kanî ku diçû. Diya min hebû, diya min Feqîrê û ka ku diçû, Helîm ku diçû û Helîm ku diçû û giştik neyse. Ver di wê de birê min li wî xist li ê dinê xist. Rehma Xwedê lê be her du ciya jî be. Wele çend heb pê vekirin li viya li viya û bi pê min ketin. Hatin ew lê neyî di nav kevira de û derê got vay vay vay. Yanî li wî xistin dû re jî hatin li te bixin. Erê îca hatin ne hatin îca li min geriyan. Wele ma neyse bi min dîsa dada zêde çî nekir bi min ve. Erê. Te bigota min lêdana xwe pêşin xwariye. Li nav erd min xwariye. Wele neyse ma Îca an ha ez diherim tu lê din ser mezrê wan. Ez dibê eselamu aleykum. Ez selamê li wan dikim. Tu lê çi û îcar piştî wanî ku tu lê diner îcar bi wî hayî wela hinkî ez jî sert bûm dêmekî qey. Te ji xwe qayîl bûyî jî di heman demê de. Yanî li kêleka hişkbûna xwe te got ez fediyok im yanî kesekî çawa me me ji te dît. Ne wisa ye te kesekî ji xwe qayîl bûyî ya wisa bibêjin. Baş e Apê Evdilhelîm em ji bo va parvekirinê te ji bo ji bo vê bîranîna te spas dikin dibêjin mala te ava. Mala we jî ava be. Li wan jî bike ciyê wan bike cinet. Xatirî te. Xwe ser çavê min ser serê min. Gelekî bi min xweşiyê bê. Rojê xweş li pêşiya me wete be. Niha sê hev Çêlikê kewa destê min de ne, yek jî dûra de ew dûr de ma nehat, me qayîl nebû. Ev dema dirûna nîska hêlîna wan hatiye dîtin, ger hêlîn nehatba rakirin jî wê hêk hatibana şikestin. Vêca dayê wan jî anîne malê xistine bin mirîşkê de. Mirîşka ku qip ketî, niha ev her çar çêlîkên kewa mirîşkê derxistiye û li vê dê li ber xwe didin, hewl didin ku bibin kewên mezin. Erê. Dayê vêca merheba em berê xwe bidin te. Merheba ser çawa. Niha berî ku em bi te re biaxivin ha direvin fîrar dikin. Niha berî ku em bi te re biaxivin apo ji wî alî bang dikir digot behsa şerê min û xwe nekî. Vêca ew şerê te wî çi ye ka pêşî ji wê dest pê bike. Ê de ma îmkan tune wek we mucadele şer heye çêdibe ma. Erê. Gorî ku wî got behsa şerê min û xwe neke ez bawer im yê bindest ew e. Na wele ne bindest e. Ew neheqiyê Wele dike. tok sertiya li me dike. Tok Herî da herî dawî we kengê şer kir? Şer? E. Ev xwedê me êvarî me şer kir. Êvarê li ser çi? Li ser pênderê got ji zarokan got her li ser pênderê bisekine got bira bê cih vala ke ji bo xwe yaniş nekin bera ser pênderek din ere. Erê. Û gedê me çû kûçik hatê û ew jî hat bû erwa erra wî got kûçik hatî bê û em me wî wî me şer kir. Erê. Ê baş e baş e di serî de got yan ew kir çi dibêjin Got ez wek te bû nizanim min çer dikir, min çiro dikir û jî ev ser gede di rabû. Min jî min got de zarok qey tirsiyayî de jê berde. Erê. Baş e dayê. Tu çi dikî li vî gundî rojê te çawa derbas dibin? Xwedê rojê me çawa derbas dibe. Me heywan meywan û kar û hundir û zarok û. Erê tu ji heywana jî hez dikî ye wal li kêlekê jî çîçikê ew kî hene mirîşka hene. Cana gedê min divê adê tu zewqê ji wan digirî. Dê la wele zewqê ji wan digire. Xwedê ez xizmeta dewara neke, ez a mirîşka nekim. Erê bêhna te derdikeve, dema tu îş dikî bêhna te derdikeve. Tu qet çûyî bajêra? Tu li bajêr mayî? Çawa wela ez yanî nema min le feqet ez diherûtê. Cerga min nexweşiya çêbûye em heqiz Zêde tu neçûyî em bi meha bi sala tu nemayî li bajêra. Na na em heqiz nema. Erê yanî ger tu mabana hêstek çawa bana tê kariba bimînî? Ez bibêjim tu mecbûr mayî biçî bajêr tê çawa kiriba? Ê sebra min li bajêr nedihat. Erê. Yani teqez divê te tu bihata gund. Sebra min hîç li bajêr neye. Rake zarim wen ez ê hema zû zû me îşê xwe bikiram biçanaya. Erê. Ew ka yanî eyn bêhna min lê biçike. Erê baş e. Niha havîn e dinya xweş e diçin nav bexçe mexça rojê xwe xweş derbas dikin û zivist. Ê wela zarim bexçe zar te virkê. A êvarî ez te virkê ya ji hal diketû ew şera jî. Ew şer jî wek îlac hat ser de. Erê. Zivistana hûn çi dikin? Zivistana hinekî sakintir derbas dibe. Ê zivistanî de sermayî em ber sewî moban em. Şerê we zêdetir nabe eynî malê de ne ez handir dernakim. Na na em şer nakin. Erê ga apo zem ne. Bê şer nabe. Erê. Erê. Ga apo zem ne sekinî bilêtî wî bibire wî bişêne wî bişêne bajêr. Piştî vê röportajê borkê min jî bijên. Ebû sê çar meh neçû bajêr ji xwe tişka bajêr didin serê me. Erê. Divê ez êdî hundir de bihecîm. Erê. Erê Xwedê. Erê derketina derve jî jê re qedexe ye. Erê qey qedexe ye way. Erê. Ê baş e dayê em sipas dikin ji te re dibêjin mala te ava. Dadê bi qedrî te. Hûn jî ser çavar hatine. Sağ spas. Belê temaşevan nêja niha em ji vir radibin û berê xwe didin kuçe û kolanên gundê Elwendiyê bernameya me Geştyar berdewam dike. Dawet be ji we re. Xwedê ji te razî be ser çavar hatine û çawa in hûn baş in? Bin spas hûn çawa in we mirîşk dane ber xwe qirkirina mirîşka li vê dê pêk tê. Erê wela ana hatibû vê dera me gişa stendin erebê anîbû ê sax bû. Ji derve anîbûn mirîşk? Ji Qiziltepe hatibû vê dera. Ma hûn mirîşka xwedî nakin? Wela em xwedî dikin ma ji ber êşê ku êş heyî nexweşî heyî tê namînin. Em ê wan mezin bike û wê bimire. Êş li wan dide dimirin. Dimirin. Rast e ev rehettir e. Ka dayê wa em hinekî dereng gihîştin te, te hinekî perçe perçe jî kirin. Em perçe kirin wele. Way me xistin firaxê. Yanî mirîşkek çawa tê perçekirin? Me şer jê kir me kizirandî way me hûr kir. Erê ev ê xuya dikin hêkê wê ne? Hêk din di rê wê de bû. Erê wa qederek hêk jî hê piçûk in. Ha were way nifşik piçûk in nifşik mezin in. Bawerê. Niha tê viya jî perçe bikî? Ez ê viya jî hûr bikim. Di hûrkirina goştê mirîşkê de marîfetek heye, hewce ye meriv hanî bizanibe ji ku dê hûr dike. Erê wa çawa girbûn û hûrbûna wê? Yanî ji milê wê ji parsûkê wê hil dike çawa dike? Belê ji parsûkê wê û milê wê û roma em hûr dikin. Erê. Ferqa tama mirîşka, goştê mirîşka yê hazir û yê wek sax westendî şerjê kirî heye tam? Viya xweş. Yanî çi ferq yanî biyaxe çawa ye? Biyax bi ekil e xweş e. Erê tama wê jî xweştir e. Rizandî. Erê dibêjin tama yê dişibe goştê sor jî. Erê. Ew ya xweş e daha. Erê. Ê baş e. Niha hûn jin tev kom bûne wek roja şerjêkirina mirîşka xuya dike. Nabû. Tenûr me re da di pîrek em li hev vedihewin. Çawa civatê we çawa derbas dibe? Baş e, îdare ye. Em giş ê hev e. Em derû cem hev û tê awerê. Ê baş e. Li vî gundî jiyan çawa derbas dibe? Wek çavê jinekî hûn binêrin. Ê wele baş derbas dibin. Jiyan de em karê gunda ye, em karê xwe dikin, îşê xwe dikin, heywan e. Îşê çolê de hin xwe xwe narinê yê. Hûn naçin karê çolê? Na pir narê ye. Yanî hinkî ê keçik wan diherin, ê gênc ê yaşê me wan de em narin îş. Ji we ji we derbas bûye êdî. Hinkî yaşlî bûne. Ji we re çi îş maye? Erê em ha em narin. Îca keçik meçikê me û diherin ji xwe re mesela pîvaz bi. Bi her pîvaz em diçînin û em darin ê xwe yanî em nearin wekî din jî. Ez bawer im li vî gundî herî zêde pîvaz tê çandin. Erê wele tê çandinî. Tê çandinî xwedê salna heyî jî nayê firotin. Ava me ana çandî em kinakin nayê firotin. Ew dema neyê firotin çi dibe ji wa pîvaza xira nabin? Xira dibe û em diavêjin. Diçe li boşê. Bi xwarinê jî naqede? Naqede. Wele eyn em di bi ereba traktor em dibi dirjînin. Em dibi dirjînin em diavêjin. Di ciyê pîvaza de tiştek din biçînin jî nabe? Ê dibe deka qey îsan jî tu mayî dike cana hey jî wek dibê te dî wek ku qumarê yî cana hey jî buha diherin. Û ya jî qey destê wan jê nabe diçînin. Kira wê li wa daye, kira pîvaza dibêjin. Ê baş e dayê hûn çi dikin? Ji we re çawa derbas dibe jiyan li vî gundî? Wele baş e. Îşê malê dikin. Zarokê me ji xwe dihere îş. Em jî nan lê dixin, hundir paqij dikim, şîvê ji wan çêdikê, heywanê xwe didoşin, awerê karê me. Karê we zehmet e wele? Wele zehmet e de me ne zehmet, îşê me me tade nayê. Em derin bexçe, wekî din zilam dişixulin. Hûn li bexçe tişt diçînin? Em îsota diçînin, bacanê sor diçînin, ê reş diçînin, em her tiştî diçînin. Êş li wan jî nade? Li wan jî didin, mêşik li wan dixe, xera dibe, em îlac dikin, werê yanî. Karê malî. Baş e, ka em bi vî alî ve jî herin. Qewet be ji we re jî. Xwedê bavê te be, Xwedê ji we razî be. Ez bawer im hên we mirîşka xwe perçe nekiriye. Wele em perçe nekî kêr çûçik e. Kêra me biçûk. Kêra me biçûk o zû bûkê ber halê hev didin. Erê. Hûn vê mirîşkê piştî ku şerjê dikin datînin ser agir dipirtikînin ne wisa? Erê. O dawiyê jî hundir rê vedike. Erê. O wê jî hûr dike. Û wê dizi ser û. Niha li gor mirîşka kêlekê mirîşka wê hêkê wê kêmtir in. Em ê jê xurttir bû. Xurttir bû? Xurttir bû lê hêkê wê kêm bûn. Erê. Nexwe nexwe ya baş we raştiyê de. Erê. Ê baş e dayê. Hûn çi dikin li gund? Jiyan çawa derbas dibe? Wala em adakariyê gundayê heywan û mirîşk û zarok û Em vî şa dikin. Çawa têkiliya te û zaroka çawa ye? Pir xweş e. Torneyê me heyî pir xweş e. Tu tu ji neviya zaf hez dikî yan ji zarokan? Ez divê delîl bavî wî ez ê te dî nêzîkî li te kirî dê wela ji min derbastir kirî. Ez yanî hezkirina wî. Wela ez pir jê hez dikim. Ew jî ewqas ji te hez dikin? Wela ew jî ji min hez dike. Baş e, ka ka li dor te ne, nevî ne? Na wele, çû cemara. Ê cîranan hatine dor me. Ê cîrana ew jî ê me yî te dî. Ê me ne ew jî. Erê baş e. Zarok na, hûn çi dikin? Navê te çi ye? Kulîlk. Çi ye? Kulîlk. Her bijî, ez ketim. Kulîlk, tu hevalên xwe kîjan lîstikê dilîzin? Hûn bi hev re dilîzin? Hûn kîjan lîstikê dileyzin? Kîjan? Cilik, cilik çawa tê leyistin? Navê te çi ye? Botan? Çîçek Botan, navê te jî pir xweş e ha. Lê şerm dike, Çîçek Botan şerm dike bi me re. Baxife navê te? Derya. Derya. Derya hûn çi dikin? Hûn ji xwe re dileyizin bi hev re? Tu herî zêde ji kîjan hevala xwe hez dikî? Kulîlk. Ji kulîlkê hez dikî. Kulîlk tu ji kîjanê hez dikî wa berdim ev. Derya. Tu ji derya hez dikî. Çima navê te çi ye? Felat. Felat. Ferat. He, hûn çima ji Ferat zindan hez nakin? Li dilî ma li pa li paş xwe dixeyidîne dibe çima ji me hez nakin? Ew her di nêzîkî hev in mama. He? Ji wî jî hez kin, ji wî jî hez kin. Ji çîçek jî hez kin, ne wisa? Em jî jê hez dikin. Ji te me hez dikin, her bijî ji we re. Hadi bi xatirî we. Hadi bay bay ji we re. Belê temaşevanên hêja niha jî bi çend zarokên ji gundê Elwendî re me sohbetek xweş û rûken kir. Niha em radibin û gera xwe ya li gundê Elwendiyê berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja niha ez û hevalê Îbrahîm li ber gola kaniya Tayê ne. Ev av çavkaniya xwe ji Qereçdax digire, lê li vê dê jê re bi navekî din dibêjin Gola Kaniya Tayê. Ji ber çi dibêjin em wê jî bi we re parve bikin, dibêjin berê, salên berê yê derbasbûyî de kesên ku ta digirt li vê dê golek ji vê avê çêkiribûn, diketinê de û ew taya wan derbas dibû. Îro çiqas ew ta derbas dibe an derbas nabe kes dikevnê nakevnê em wêya zêde nizanin lê em hatine ber vê avê li ber xuşexuşa vê avê em ê bi hevalê Îbrahîm re çendek sohbet bikin û deynin pêşberî we. Dîsa merheba. Merheba serçava. Ka madem saz di destê te de ye em ji sazê dest pê bikin. Te çawa dest pê kir? Çi bû sebeb ku te li sazê da? Wele destpêkirina me pismamê min wan lê dixistin, li saz dixistin. Ji pê wê dî zaten min jî dest pê kir min lê xist dor mehekê min dev jê berda. Min dev Em behsa çend sal vêga dikin? Yanî ev 15 sal çêbûye. Tu çend salî yî? Ez 25 salî me. Deh salî te lê dida? Erê yanî wê çaxê de min dest pê Wê demê divê saz ji te mezintir be yanî. Erê yana yanî bi pê ji mesela ez bêm dor ez çûm orta Yuçê de orta Yuçê de min dest pê kir. Orta Yuçê de min dest pê kir ew rojê pêş de. Yanî di destpêkirina sazê de, yani dema deh salî bûyî, ji te re tişta herî zehmet çi bû dema te nû dest pê kir? Yanî zehmeta wê ji min re zêde çik tune bû. Pismamê min wan gorê lê xistin, ji min re ew bû çik hewesek ji min re çêbû. Min got ez jî ji lê xim. Min dest pê kir, min zaten ez hatim vê çikê disekinîm, vê sewiyê disekinîm. Yanî 15 sala de divê te qederek rê Derbas kiribe, divê te asteka baş zeft kiribe an? Ay were rast e wele. Te qet perwerde ya profesyonel nestand? Ez dibêjim tu neçûyî qursekî, te di hêla akademîk de perwerde stend an nestend? Na ez neçûm qurs mursê, min qurs negirt yanî li cem pismamê xwe wan were dor zaten li cem wan surekî lê ez elimîm wan lê dixist lê dixist ez jî bi wî havî elimîm cem wan. Ji bo pêşerojê Armancek te heye bi sazê ve girêdayî, tu dixwazî werî ku derê? Wele yanî tişkî nafikirim vî hawî çunkî îmkanê me çênabe vî hawî yanî ez bêz herim rojê pêşiya min de ka ez ê tişkî derxînim mesela derkevim pêşî de ez ê çikna bikim eceba ez ê. Tu dibêjî ji ber kar û barê gund ez pêşiya xwe nabînim, min rast fêm kir? Vî hawî yanî e. Baş e. Niha wê demê em ê stranekî ji te bixwazin. Lê binêrin bê ka tê çiqas me jî bixî wê hêstê de. Strana Cîhan Çelîk jor bêjim şêrîna min. Ava nalan xweş e xweş e Şêrîna min kincan dişe Ava nalan xweş e xweş e Şêrîna min kincan dişe Dinale giran nexweş e. Ro bi ro lê digêje ro bi ro lê digêje. Şêrîna min şêrîna min tew tew Tu şêrîna ber dilê min. Heta destê te lê neke qet xweş nabe birîna min. Şêrîna min şêrîna min tew tew Tu şêrîna ber dilê min. Heta destê te lê neke qet xweş nabe birîna min. Şeva ku çûn mala we bû Heta sibê xala te bû Şeva ku çûn mala we bû Heta sibê qala te bû Destê min av destê te bû tew tew Çakon dilan bi cennet bû Çaxa vatan bi cennet bû. Şêrîna min şêrîna min tew tew Tu şêrîna ber dilê min Heta destê te lê neket qet xweş nabe birîna min. Em niha hatine ber Sûlava gundê Elwendiyê. Û em hatin dawiya bernameya xwe. Îro me hewl da em dîmenekî ji jiyana şêniyên gundê Elwendiyê deynin pêşberî we. Bi rastî jî rûkeniya wa, dilgermiya wa ez bawer im li pêş ekranê we jî hîs kir. Ji bo gundê Elwendiyê em dikarin bibêjin ku zêdetir debara xwe bi çandiniyê, ji çandiniyê jî çandiniya bi av mîna pembû, garis û pîvaza dikin. Her wiha her mal bi qasî ku dikaribe debara xwe bike, heywan yê piçûk û mezin xwedî dike. Belê, îro em li gundê Elwendiyê yê girêdayî navçeya Çinarê ya Amedê bûn. Em vê bernama xwe jî li vir diqedînin. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.